شاندەیە دەم پارتیە یا ئیمرالیە دوه بە سەرۆکۆماری ترکیە ڕەجەب طەیب ئەردۆغان ڕەجڤیە بوون پشتی بەداویبوونا جڤینێک و بێتری سەعەتێکێ دۆم کردبوو داخویانیەک هاداین تێدا هاتگوتن کو مە ئیرادەیە هەڤبەش ji bo berdewamkirina bi biryar a pêvajoya çareseriyê careke din pişt rastkirin. Şandeyê ragihand ku wan li gel Erdogan civîneke berhemdar pêk aniye. Şandeyê balkişand li ser giringiya yasaya nû ya pêvajoyê got em bi Serokkomar Erdogan li ser bi pêşketinên di pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk de axivîn. Şandeya Dem Partiyê di daxuyaniya xwe de diyar kir ku wan di civînê de tekezî li ser giringiya yasayê kirine li gorî Şandeyê ji bo hemû welatiyên Tirkiye gelekî girîng e ku vê yasayê deriyê serdemekî nû vebin. Şandeyê got di hevdîtinê de îradeya hevbeş ji bo berdewamkirina bi biryara pêvajoyê hat piştrastkirin. Em dê ji niha û pêve jî ji bo ku pêvajo di riya aşîtî û demokrasiyê de bi pêş bikeve di xebatên xwe de berdewam bin. Şandeya Dem Partî di dawiyê daxuyaniyê de spasiya hemû partiyên siyasî û beşên civakê kir. Şandeyê dazanîn ku pêşniyar rexne û hişyariyên civakê heta niha jî piştgirî û hêzdayîna wan.